2025 ji bona te çawa derbas bû? Ê wellahî ji bona min ji alî aborî de em dibêjin pir ne baş derbas bû. Yanî rewşa Diyarbekir, Amedê tev de Kurdistanê bêjim rewşa miletê me ne baş e. Ji ber ku çi azadiya me tune di tu hawê de. Wexta azadiya meriv tune be aboriya meriv jî tune, aboriya meriv jî ne baş e. Ji ber wê şertê Tirkiye wexta tu bêjî bi Xwedê û Pêxember ev welatê Tirkiye tev de Kurdistan jî yanî ew qaynaxê binê erdê ku hene ji nizam çend welatan re bes in. Bes destê diza da ye. Diz wan dixebitînin û xwe dewlemend dikin û gel jî perd û perîşan dibin. Wellahî tu hêviya min ji 26 zî tune ye. Yalnız ez bêjim tiştê ku kêfa min jêr hat, Serok Mesûd Berzanî hat Cizîrê, hat konferansa Melayê Cizîrî. Ew pir kêfa min xweş hat. Û yanî bi wan alan jî çavê me bi wan ala Kurdistanê ket, bi wan pêşmergan ket û ala wan ser milê wan bû. Ew jî ji ber kêfxweşiyek mezin bû. Wela tişkî ku din bêjim. Ê kêfxweşî ev bû. Ê kêfxweşî ji min re en tiştê ew ke û ca Tirk bihecî na te dî Baxçelî teqiya. Wala çiftçi min rezalet. Çima ne baş bû? Ana Baran tune bû ne? Baran hebû jî ürünek em digirin û girdiya karşılamış nakin em. Vallahi ne baş derbas bû. Ez pir kurmancî pir nizanim ama. Çima ne baş derbas bû? Ne baş derbas bû yani. Çima? Çima? Çima yani? Û jî zanin em zanin ne baş derbas bû. 2025 çawa derbas bû? Berbat. Çima? Berbat. Nizanim ez nizanim çima. Hûn dizanin. Wala derbasî her sal eynî ye. Yani perekî hebe yaşamış dibe dibe. Ew feqîr feqîrê xwe dane de zengîn zewkê xwe daye wî şekîlê. Baş normal. Xweş bû. Ha. Pir xweş. Xweştir be. Erê erê. Wala ne xweş derbas xuşka min. Çima nexweş bû? He. Madî manevi ew kodara sa pek der xweş derbas nebû. 2026 hat. Wala umut heye ama zana tuş nakim. Hê devam ke. Vê salê çawa derbas bû? Wala sal hiç ne baş mira. Çima xweş derbas nebû? İş tune, güç tune, para tune. Ê sala nû hat. Sala nû jî ka hînî nehatîn biya bê hela ê daha xerab biba. Wala ê daha xerab biba. Ro bi ro xera diba. İsal 10 sal 20 sal ro bi ro xera dibe çênaba. Çima ro bi ro xera dibe? Ê ê zengîn dixwa û feqîr ezmîş dika. Başka tişt tune ya. Yani zengîn zengîn dibe, feqîr feqîr dibe. Feqîr dibe kole. Ji ber çi ye? Çima wisa dibe? Ji ber ê diziyê dikin. Ê xêxizliyê dikin. Dixwin heram ev ülke nagihê dekê. Ê devam bike heta kul îflazê zatî ketî îflazê. Tişkî wî nemaya. Ya ma li vî alî dixin, wî alî dixin, vî alî dixin, wî alî dixin. Ew hedi xwe. Spas. Pir berbat. Hem aliyê siyasî hem aliyê aborî. Bi rastî jî Çima aliyê siyasî de nexweş bû? Ya aliyê siyasî çawa nexweş bû? Yanî em çawa bêjim şerek hebû. Ji ber şer jî tesîrekî pir mezin dabû ser aboriyê. 2026 înşallah ji bona vî xelkî û ji bo me hemiya ev ê bibe sala aştiyê, biratiyê, wekeviyê. Dibe ya gün bugündür, yarının geleceği belli değil. E, dün de geçti. He, bir saate belli artık. İnşallah bir şeş e, baş mı? Aliye Megişa da inşallah baş mı? Wala nizam çawa min tiştî fam nekir. Çawa der nizanim. Çima boyê çi dipirskî? Yanî bi gelemperî çawa derbas bû? Baş bû, ne baş bû, xerabiyê wî, başî wî? Wala ne başiyê baş bû, ne xerabiyê xerabî bû. Ama normal derbas dibûn. Eh wala. Standart. Eh standart eh. E tu boyê çi pirskî? Ev jî baş e ji bo hinekan. Hinek bên pir xerab bû. Rast ev yekî jan ew ke? Ev qijike di YouTubeê de ye. Ha YouTubeê de ha. Yanî çima baştir nebû û standart bû? Çima yanî ne baştir? Ya millet nizanim balê li heye, feqîr perîşan bûn. İş tune yani pir zor e yani idare pir zor bûye yani ya geçim pir zor e. Erê wala nizam çavkî derbas bû. Çima nizam? Her tişt hebû tê de hem üzüntülî bû hem eğlence bû hem şemlik bû her tişt tê de hebû. Baş e normal e. Xweş bû. E e baş e baş e. Wa qediya sala nû hat. Qeze em emeklî ne bêjin heqê emeklîya bigerin. Em em kuştin ha Tayyip Erdogan em kuştin. 2025 baş derbas dibe. Hot qede ama bê qediya. De qediya inşallah barış bî. Yani umuda me wayayî. İnşallah xera nebe. Hadê xatirê we. Ser çava. 2025 qe baş derbas nebû. Çima? Çima ka ekonomî heye. Birçî bûne. Sedema wî? Sedema wî sîstem e. Çima yani? 2026 ku ev e dîsa daha berbat be. Daha nexweş be. Sal bi sal xwezî bipare. Sal bi sal xwezî bipare. Hadi. Ser çava. Xweş derbas bû. Çi qas xweş bû? Pir xweş bû. Em geriyan. Xweş bû. Çün kö derê geriyan? Em alî Iğdırê, Mûşê, wan dera geriyan. Pir xweş bû. Pir xweş bû. Mûş. Gelek xweş bû. Walla 2025 me em dê çi bêjin çawa derbas bût? Em bêjin ekonomî sıkıntısı, em bêjin sorun, dert pir in. Xwedê yardımcı bît, Xwedê yardımcı Müslüman hemişka bît. Û ya duyê jî inşallah 2026 jî bo me bi xêr bêt. Heqê me İslamiyetê de jî xêr bêt. 2025 çawa derbas bû? Kur'an qet ne baş bû. Çima? Yani van dora ez gerçi tam ne li van dera bûm ez hêla derva bûm yani batiyê wan em dişoxilîn. Yani hinkî miletê me yên batiyê menê Kurda qet hez nakin û pir jî me re duştemîş dikin. Ji ber ya wê yani em qet hêla batiyê û em anlaşmış nabin yani. Ji ber wî nexweş derbas bû. Ber wê qet ji me re nexweş derbas bû. Yani gava miletê batiyên tên vira em wekayê miletê xwe wekayê însanetiya xwe em wan re davranmiş dibin û wekayê hanî ew jî malbatkî me bin em wan misafir dikin. Yani her tiştî em wan re ilgilenmiş dibin. Gerekirse destek olsun. Gerekirse hani gereken yardımları da hani em dibêjin em dikin. Ama gava ku em em derin hêla batiyê vî destekê çavekî xerab me re nere sankî em dijminê wan in sankî me malbatkî wan kuştiye yanî vî çavê li me dinerin qet ew misafirperwerliga wan em nabînin. Ji ber ya wê ji me re pir nexweş bû. Spas dikim. Teşekkür. Qet derbas nabe. 2025 hêvîkê ji cîhanê tenê aşitiyê dibînim. Aşitiya me aşitîkê ji bo ne tenê ê Kurda serokatî Birêj Abdullah Öcalan ne tenê çareseriya Kurda dike, çareseriya kedkara, çareseriya mirovan, çareseriya jina yanî ji bo vê dinyayekî tarî ronahîkî mezin e. Ez ji bo wî 2025 eger em Tirka binêrin wele ez ne baş dibînim. Berbat. Çima em kole ne kole ne. Çi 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 dest ketiye? Tiştek ji dest neketiye. Çima tiştek bi dest nakeve? Em Kurd piçekî bêğeyret in lewra. Eger em Kurd tekoşînê bikin tê tiştê baş dest bikeve bes. Niha tu tiştek destê me de tune ye? Na wele. Ne welatê me heye, ne zimanê me heye, ne çanda me heye. Hemî ji bes landire. Em nikarin behs navê welatê xwe bêjin. Derbas nebû kî. Safî pereyê me tune bû. Saf rezîltî bû lê. Çima? Ka ekonomî belî ye. Ji sedema wî nexweş bû. Par daha xweş bû wele. 2025 cehenim derbas bû. Çima? Çima? Em ji kîja rexê de dest pê kin? Ji aliyê nasnamê, ji aliyê şexsiyetî yani ji kîja aliyê de pê bigirî agir e. Ya rewş wisa bûye derbasî çê nabe. Ji me re berê derbasiyê azadiya welat e. Ji ber wî qe baş neçû. İnşallah ji vir şûnda azadiya welat be. Pêvajo heye. Pêvajo heye. Ji vir şûnda min got. 2026 abi. A bi xêr. A bi xêr. Tamam, spas. Malî ava. Serçava.